Piştî di sala 2013 de bi serkeftineka mezin Grûpa Niştîman yekem berhemê xwe bi sponseriya Tora Medyaya Rûdaw tomar kirî û beşdarî zêdetirî 30 festîvalên cîhanî kirî, hunermendên muzîkjenê Kurd Hejar Zehawî li gel xwediyê kompanya berhemînana muzîka gelan li Parîs dawî danûstandina li ser tomarkirina berhemê Niştîman du dikin. Kompanya ji welatên cîhanê ta niha 70 berhemên muzîka gelan berhem anîn û salane zêdetirî 100 festîvalan encam dide, bi karkirina li gel evê grûpa muzîka Kurdî çêrokeka serkeftinê vedigerin. Nous avons souvent entendu seulement quelques artistes kurdes qui, de la Turquie. Me li Tirkiyê guhdarî hinek muzîka Kurdî kiribû ku nûneratiya Kurdan dikirin li vê derê. Lê gelek giring bû ku muzîkekî dewlemend ya Kurdî li deverên cuda bi hev re bê komkirin. Li Iraq, Îran û Tirkiye heya ku bi hev re muzîkekê berhem bînin û pêşkêşî Ewropiyan bi giştî û Fransiyan jî bi taybetî bikin. Alavên muzîkê yên Kurdî û çendekên kêm yên ji kulturên Rojhelat û yek jî bi rîtmên Afrîkayî lê ew bi xwe ji Fransa ev grûpa dixwaze awazên resenên Kurdî bi formekên nûjen pêşkêş bike pêk diînin. Destpêşxer û rêveberê muzîkê yê naskirî armanca projeyê Niştîman li dervey sinûrên Kurdistanê pênase dike. بە ڕاستی ئەجێندەی ئەسلی نیشتیمان لە 3 ساڵ لەمەو پێشەوە کە لەدایک بوو ئەوە بوو کە گروپێکی مۆسیقای کوردی لە کۆکراوەیەک لە ژەنیارە بەتواناکان ئەو ژەنیارانەی کە لە بەشەکانی جۆراوجۆری کوردستان ناوێکیان هەیە و زۆر جێ کەوتون کۆبنەوە لەگەڵ یەکا لە تعبیرێکی گشتی نوێنەرایەتیەکی گشتی لە موزیکی جۆراوجۆری کوردی بە ناوچە جۆراوجۆرەکانمان بە دیالۆکتە جۆراجۆرەکانمان بە مۆسیقا جۆراجۆرەکانمان لە فستیڤاڵە نێو دەوڵەتەکانە بدەین. 8 trackên instrumental û vokal ku bi dengê Xatûn Dunya Kemalî ya ji Rojhelatê Kurdistanê dihêne xwendin û ji aliyê jenyarên Başûr, Bakur û Rojhelat hatine berhem anîn û nûjenkirin li gorî kompozerê grûpê mînakên muzîkeka ji sertaserî Kurdistanê hembêz kirîne. ناو نیشتمان دو روز به روز که ایمه تمرین کیم فکر کم به هدفان نزدیکتریم و جوهره موسیقی کردی جوهره موسیقی که لو مناطق مختلف کردنشین هست نو نیشتمان دو راحت قابل پیدا کردن شنیدنه و فکر کم هدفمان بسیاریم. Ji egerê rewşa xirab ya Rojavayê Kurdistanê di nav de derbas dibît, hîç jenyarek ji wê parniştîmanî cih di grûpê de negirtiye. Lê berhemekê taybet bi wan hatiye amadekirin. Biryare di adara sala 2016 de berhemê duem yê niştîman mînayê yekem bi sponseriya Tora Medyaya Rûdaw dihête berhem anîn li bazarên Kurdistanê û cîhanê bihên belav kirin. Bi evî dengê bilind grûpa niştîmanî di berhemê xwe duwê de nav û dengên Kobanê jî bilind dikin. Weke beşek ji êş û azarên niştîmanê, grûpa niştîman dibêjît Kobanê beşeke ji me. Zinaşîno, Rûdaw, Parîs.